Kampanya Rojda jî kompanyayeke geştûguzarî ye, sê barhilgirên alîkariyan li Almanya û li gelek cihên din kom kirin û radestî Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî kir. Ew alîkarî ji bo koçberên Rojavayê Kurdistanê hatiye komkirin û ev jî dîmenên wê alîkariya ku wê ji bo Rojavayê Kurdistanê bêne şandin. Hejar Şemo xwediyê kompanya Rojda ya geşt û guzarî li stûdyo mîvanê min e. Kek Hejar bi xêr hatî. Zor spas mamoste te bixwîn. We ew alîkarî çawa kom kir û kê ew alîkarî da we, we li ku derê kom kir? Bi rastî weke îşev 22 heyva yekê bû. Birayem Riyad ser sosyal medya bengewazî kir. Got eme Şehnek tenê em ê dine hevdu bo Rojava şiyên. Roja piştiyê li Boxem xwepêşandan hebû. Roja piştiyê teqrîben înê bû. Teqrîben xelkê xelkê me Kurd yê gol hatine xwepêşandanê jî li Boxem hatine tiştê xwe alîkariyê jî anîn. Teqrîben zêde şehnon ku nîvê wê rojê anîn. Yani sê mistewde hatine dagirtin wê rojê de. Roja piştî wê jî yekşem e, yekşem li Almanya dizane etleyê xelk hemû malê xwe ne. Wê rojê jî teqrîben zêdeyê şehnek û nîvê çêbû. Yani ez karim bêjim te dimnê 48 saeta de di wê bangewaziya me de birayê riya doxtê bangewazî kir ser sosyal medya. Teqrîben nêzî 45 ton heta 50 ton xelkê an. Alîkarî çi bûn alîkarî ku kom kirin? Alîkarî çi bûn? Tiştê gelek pêwîst xelkê gelek şîr anî. Hefadê zarok anî, cilê germ, ez hineka sixane anîbûn. Bi rastî yanî ne bes bajarê Bochum, xelkê li Almanya, nizam tu Almanya nas dikî ji Kîlê talibê cama li wê dê sê seyarê mezin wê sê ton nîv anîn. Çar pênc saet in, gelekî dûr e jî. Gelekî dûr e da. Ji Belcîka, ji Fransa me karîbû Heta di minê sê roja de ew hevkara we me jî mêvana me bû li ofîsa me ya Bochum. Di di minê sê roja de nêzî sê şehne hate danhevûn. We gihand we di ku derê re derbasî Başûrê Kurdistanê kir? Îro giha Gumrika Brahîm Xelîl. Aha. Dezgeha Çend kamyon? Do îro do Du kamyon. Sê kamyon we Sê kamyon. Sê. Belê. Aha. Hûn ê bi riya kê hûn ê çawa derbasî Rojava bikin? Bi rastî ew mesûliyet mal hêviya Dezgeha Xêrxwaziya Barzanî. Bi rastî spasiyeke me ya taybet ji bo we heye. Ewa jî bi rastî gelekî alîkariya xelkê me Rojava kirin û spasiyeke me ya mezin ji bo Rûdaw jî heye. Rûdaw jî gelek alîkarî kir me dît bi rastî. Ew me Selman dewa ew vêce dimnê du roja de sê roja de ew lazim e bibine lagayê xwe mistewdayê xwe li vê de li Zaxo tişta nav hevdû derxin. Û gorî min ji we fêm kirî bi rastî sê roja de yê gihê Rojava. Destê we sax be. Kes peran dişîne kek Hejar? Yan jî hûn peran jî derbasî Rojava dikin? Ew tişta heye? Xwedê mamoste dizanê em kompaniya Roj de li Ewropa weke kvalîtê lê hatin. Dizanê bi rastî gelek dost û heval û muşteriyê me telefona min dikirin, telefona ofîsê me dikirin. Digot me pera dine we, di rêya xwe re win bişînin Rojava. Bi rastî me ew tişt qebûl nedikir. Li dev me li ofîsê me me lisqe her ofîsekî bi camê vekiriye. Ew lisqe yê dezgeha xêrxwaziyê Berzanî ne. Ew kontoyê wan e ke banka we. Me bi xwe jî vîdeok xas ji ber vê tiştê çêkir û dikarim bêjin jin di pêçê me TikTok de. Min ev bangewazî kir, min got em bi xwe pera nawergirin. Bes yekî bixwaze bi mesrefa vê şehnê re Alîkariyê me re bike em nabêjin na. Bes yekî ku bixwazî 100% dibêje pera zî dime te bişînin Rojava em nagirin wê ew dê tişt vê vê dê pişa te ne. Yan dezgeha xêrxwaziya Berzanî di rêya konto re yan jî min ev bangewazî kir her bajarekî me yê Kurda komelê Kurda hene. Û dikarin di rêya komela re wê jî alîkarî bike ku nikaribe pera ser bengê bişîne. Gelek spas Hejar Şemo xwediyê kompanya Rojda ya geştûguzarî. Zor spas. Zor spas bo we jî ses serê.